تماشاوانên hêja Tirkiyeyeke tê nav proseyeke pêwendiyên derve, asayîkirina pêwendiyên derve li gel welatên rojhilatan avîn bi taybet jî İsraîl û rewşa Sûriye îro di rojeva siyaseta derve ya Tirkiye'de di asta yekem de te. İsraîl û Tirkiye pêwendiyên wê temaşavanên hêja di rewşek gelek alûz ve derbasbûn 10 salan zêdetir pêwendiyên gelek alûz û nakok di navbeyna Tirkiye û İsraîlê de hatin jiyandin. Ji çi proseyekî alûz ve derbasbûn ew pêwendî ku niha Tirkiye li gel İsraîlê dikeve nav pêwendiyên asayî de. 29 meha yekê sala 2009 li Davosê li civîna aboriya navnetewî li Davosê de di panelekê de ku Serokkomarê nihayê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan û Serokê İsraîlê beşdarî kirin de li ser pirsên moderatörê Anjîrê Veberê civînê got hate rêvebirin Erdoğan tûrebû aciz bû ji moderator re got 1 minute ango deqeyek ez divê li gel Peres biaxefim di axeftina xwe de İsraîl bi binpêkirina mafên Filistîniyan kuştina zarokên Filistîniyan tomedbar kir bêguman ev yek li Tirkiye bi dilgermî hate pêşwazî kirin bi taybetî di rojeva navxweyî ya Tirkiye'de lê di asta pêwendiyên Tirkiye û İsraîlê de proseyekî şerekî sar got navbeyna Ankara û Tel Avîvê de dest pê kir hebû İsraîl jî Erdoğan tomedbar kir ku Tirkiye Kurdan dikuje. 31 meha Gulanê sala 2010 temaşavanên hêja bû yere gelek girîng Yakuban Dora xwe li pêwendiyên Tirkiye û İsraîlê kir hebû ew jî keştiya mavî Marmara ku alîkarî ji bo Filistînê dibir artêşa İsraîlê êrişî keştiyê kir ya mavî Marmara ne çalakvanên Tirkiye hatin kuştin pêwendiyên İsraîlê û Tirkiye ketin rewşek aloztir û sartir de. Erdoğan İsraîl bi çi tomedbar dikir kiryar terörizma devletê ango İsraîl terörizma devletê cî bi cî dike kiryarên wê beramberî Filistînê terörizma devletine Tirkiye xwe parêzvanê doza Filistînê bi nav dikir. Tirkiye her wiha balyozê xwe ji İsraîlê vekişand bêguman ev yek di pêwendiyên dîplomatîk di navbeyna Tel Avîv û Ankara'da gihiştin astek herî nizm. Her wiha balyozê İsraîlê ji Tirkiye jî dersînor kir. Rawestandina hemû rêkeftinên serbazî di navbeyna İsraîl û Tirkiye'de pêk hatin bêguman ev yek jî danûstandinên di navbeyna her du welatan de dûrtir kir ji hevûdû û êrişên her du welatan de hemû warên dîplomasî siyasî ragihandin de gihiştin astek gelek berfereh. Erdoğan her wiha temaşavanên hêja İsraîl li pişt derbeya ku li Misrê hatî kirin tomedbar kir ku li Misrê Abdülfetah Sîsî hate serdesthilatê û Tirkiye İsraîl bi piştgiriya vê derbeyê bi nav kir temaşavanên hêja.